Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerên di xelekê kaniya bernamê gund û jiyan da carekayê tir geşîn hev hevdu ve. Evrûke em li gundekê Doskiya ne gundê Kevlesinê. Bi vî a çend di evrûke de em bişin xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştî bikin. Hev ra bîneriya gundî bikin. Bizanîn çi xweşî, çi nexweşî, çi bîrhatin di nava vî gundî de hene. Agirê derdê te îro sotime wek perperêk. Awirên wan her du çavên dil vekirine ye. Sedbirî. Sed derî dadan li ber min ta gonekê. Mamadiya egem sekinî bijin gundê hewe gundekê bi çî ket kevin da gundê hewe li kî ve bû û çend binamal di nava gundê hewe de hebûn? Gundê me yê qedîm Dêra Serî bû. Mele. Teqrîben em 28 mal te hebûn, 27, 28 mal. Mele. Em pênc şeş binamala pêk tên. Mele. Piştî 88 em falê gund me xirab kirîn, me vê gavkî li xwarê yê çêkirî. Mele. Nûke jî 32 mal, 33 mal em te heyne teqrîben gelek jî ava dikin. Wek binamal teqrîben em 85 reis aîley ne. Belê. Belê. Kak Hadî bijîn boçî yanî bara pitir nava gundê hewa de û îcaxa hewa de regezê nêr pitire ji regezê mê? Xuda ve yanî rastî fe'lan wisa yanî bina mala me regezê nêr pitire ji yê mê. Wek regezê me nizam ya kêm e yani gelek bina malê teyn. Xizmaniya hewe jî dê kêm bîtin ji layê kiçê ve bara pitir xizmaniya hewe li ser kurî ye. Rast e rast e yani wek kiş me xizmanî li gel xelkekî hey ya kêm e bes wek regezê nêr me xizmaniya li gel gelek bina mala hey û li gelek milet ediya hey ya zêde belê. Belê. Xizmaniya vî gundî bara pitir bêjin her digel Gundê dewrûber e yan jî bijî hin ji dîr jî tînin. Xwedê û caw nesîb e ke li gel bara pitir dewrûber e û dîr jî tên pa wextê regezek yê mişebî dê berê xwe deynin gelek erda mesela. Kaka dî wextê bijin evrike ku em di nava gundê hewa de hatîn û çûn yanî me pirsyar gelek ji gundiya ker kesanê dan emir di nava gundê hewa de gelek kêmê ten yanî emir kurt in îca xwe piçek ya emir kurt e. Bo çi yanî îca xwe hawe ya emir kurt e? Ew kesanê dan emir hene ji derveyê gundî ne yan jî hema wenî ne di nava gundî de? Xwedê me yê hey bes gelekê kêm e. Yanî wek ya me emir kurt ya me ya ya eku dibêjin ya diyar e. Wekî dî jî yanî emir yê êk mistewa hemî teqrîben êk ew dî bûn yê çûn nemoyne sax bara pitir. Desteka cihê jî teqrîben hema gelek Nîzîkê emrê wan nîzîkê yek e. Bina mola ya emir kurt e. Belê ema barabtir gundê hewe xirt cehêl e yanî nav îca xwe hewe jî de barabtir xirt cehêl e. Belê belê emir kurtê me gelek kêm ê moy. Belê em behsa zivistanê di vî gundî bikin ka kadê zivistan di vî gundî çawan e. Wek ya der bêjin ku niha werzê zivistanê ye û cew jî piçekê têk çûyî barana wî ye. Xwedê Teala rehm û bereketa xwe jî serê miletê da baran. Hink weko xelkê gundî ku hink akinciyê di vî gundî ne wersa hingê di nava gundî de jî. Gundê hewe di werzê zivistanê de yê çawa ye? Di xweşiya wê çi de ye? Xwedê di xweşiya wê rastî wextê befir tê di gundekê gelekê can e li navî siruştê de yanî menzerekê can e û Em çi bêjin yanî xweşiya wî hema gundekê berfireh e û ya xweş e û zivistana gelek bo me xweş e. Mele. Hin zivistana xwe çawa diborîn di nava vî gundî de? Xwe di bara pitir hema em ji hêla digehneyê ku tirîn nexwarê li erdekî û şev bêrî dixwe diben heta direngê şevê. Mele. Kaka dibêjin wekî me gotî ku cehîl me gotî baravtir in dan emir kêmtir in. Hin ça tefahumê di gelê ku dikin. Ev cehîla çawa guhdariya hewe dike ku hin bêjin qîma bilindtir in ji wan e çawa guhdariya yê ku dikin heger êkî arîşe kevî di nava vî gundî de. Elhamdulillah ve jî fadlekî Xwedê ye yanî ji dev Xwedê ye yanî ev cehîlên me gelek mutefahum in gelek gelek guhdar in yê biçik îhtîrama yê mezin digirîtin yanî kes dilê kesekê nehêlaye heta nûke. Em bê arîşe jî ne. Yanî ser vê zêde bîna van cihêla de em bê arîşe ne elhamdulillah. Mele. Ew gundê we te behs lê kir ku ew gundê hewe dikevin dar serî bî. Ew gund hatiye xirabkirin yan jî ke wan bi xwe hatine binî, dî bi xwesta xwe hatine xarê? 88 em fala 88 gund temî hatine xirabkirin, yanî me jî hatine xirabkirin. Em çûne Dihokê piştî hingê em zivirîne ser vî gundî, me tînayîna xarê çi ku em ê di boş bîn. Yê serî herikî cihê xwe yê heye. Yanî ew jî dê her ê tav bara yê vî gavkê hatiye avakirin ji nîvê pitir. Herêkî cihê xwe ye hey me cih nema em lêre ava kirîn. Em ji mecbûriya xwe hatîne xwarê me yê ava kirîn. Her gundekî de bijin kesanek heye bijin yê dengxweş biye. Nava vî gundî de dawatê hewe çawa bûn ku ew ê bîra te pê têtin yan zarokîniya te de çawa bûn dawatê hewe nava vî gundî de? Xwedê dawatên me gelek xweş bûn rastî bes wek dengbêj me nebû li vî gundî. Me ji Bagêra bû me dihatin, Sarkê dihatin, dengbêj hebûn, Araş Lomana dihatin. Ba gund jî teqrîben berê neştî vê gavkê bû hema wek malekê bûn yanî dawatek çêd bû ev gundê dewrûbera hemî dihatin. Dengbêj rastî me nebîne. Dawatê di vî gundî çawa bûn yanî xweşiya wê çi dabû? We çawa dawat kirin? Her gundekî bi şiklekî dawat kirin. Yê tewe têkel bûn yan jî cuda bûyne? Cihek hebûye ku we dawatê di xwe dibirine we lê dikirin? Xwedê nîva gundî me meydanek hebû cihê dawata bû. Wextê Ew meydan kî ve bû? Ew meydan li serî bû li gundê kevin. Belê serê henê. Belê. Dawatên me xweşiya wê yanî ferq û cidayî nebû ne ji tê wê gavkê bû. Meselen gundê dewrûber dihatin bi eyel ve dihatin ev dî dihatin em wek malekê bûn. Yanî bara pitir dawatên me jî têkelî bîne. Belê. Belê. Baraptir gotî dikevin da xwarina gundiya yanî ya dawatê ser gundiya bû. Yanî eger bina mala zava de tê bar deme ku evrika dawatek ya li gundê hewe hey. Belê. Belê. Ew dawata vê demê ku hatiye kirin ne wekî dawatên berê ne yanî cîlê hewe da. Xweşiya va dawata tameka diya hey xweşiyê dikeve jî da tameka dîtira hey. Di wî demê de dema ku we dawat kirî Yanî gundiya xwe re xwe dikire ê ku xwarin tîna bîra te pê dihitin. Belê belê ev e. Çi xwarinek tîna? Xwedê xwarinê di kurdewarî di xerîb tan neçêkirin. Gundî xwe re pêk ve çêdikir. Meselen xweşiyê tu hindê dabû mesela gundê dewrûber jî gelece meselen dayên da çîn hema Mesela zodek îna çêdikir hemîşka pêk ve me pêk ve dixwar. Di berê de mesela ji vê gavkê nebû. Da çîn mesela çîn mirişkî divî an pezekî wî anê wê heda çîn ji kotanê derê xîn. Yani we dizî dikirin. Wek diziya ew wek dizî lê dihat ba. Ba bû keyf bû ew dî bû. Bes ba dilê kesê nedima yani keyf xweşî bû ew dî bû. Da zodî çêkeyên da bijîne xidanê malê xwe mesela were tu mezûmî û piştîngê da bijîne. Yani her pazî tir û ew jî mezûm. Belê weye. Bele. Di wî demî de dema ku tu yê cehêl bîra te çi têtin li van zinara bijîn li vî aqarî? Xwedê berê de yanî rastî. Dema ku tu yê cehêl gel hevala de bîra te çi têtin? Çi yariyek vêre tate kirin we çi yarî dikirin? Xwedê yarî me gelek dikirin. Me çolanê dikir. Berek tînayê gurovor wek me digotê çolanê, edlûkanê me digotê. Dartiranê me dikir. Gelek lehb me dikirin rastî ji qedîm de. Ji wan lehbê te here ku gundiya hejê dikir çi lehbek bû? Xwedê bara pitir. Yê bîra te pê tê. Bara pitir dar tiranê bû û matonê me digotê tevelanê nû kedwêjnê. Me bara pitir wextê xwe pindê vedibir. Mele. Em behsa zavayê te we bikin. Belê. Zavayê xwe wek birine kî rê wek karê wî dikir. Xwedê bara pitir me du kaniyê te. Wekî berê nîne wekî nûke ne yanî bêjin zava qato rêbat bîtin û yê maqîl bîtin û Cilkên berê eger xwe bêjin yanî şelwalek bayê qunî ba yanî çawa ba dilê wî yê xweş bû. Belê belê weye. Belê. Wek wek zava rastî me bara pitir ser kaniya serê te şişte. Me du kaniyê ten kaniyek xas ya hindê bû ya balava bû ya ser zava bû ser şiştina bû. Bara pitir me dibirine wêrê û pêya bû dewara bû tînan û birina wan yanî keyfeka zor a xweş tê de hebû. Belê. Belê kaka Kadî em gelek spasiya te dikin. Serçava Seyda em bi xêr hatina qenatê kanalê we jî dikin. Bi xêr hatin serçava. Bi vî ayê çendê em şên me xizmeta gundê hewe kir bikin. Memnûnê te weyne. Îşallah em şên her dem çaverê van dîdara bîn û îşallah qenatekê berketî bîtin. Gelek spas. Wê pêşkeftiye. Xwedê harîkariya bît îşallah. Gelek spas. Serçava Seyda berez. Selim serçava. Min di destê gulfiroşan dî gulek rû. Geş bikin. Mal û can min da bayê sor gula geyê. Min nizanî ku li hawer wê hene kar û kelem. Bûye 40 sal ku bi wî. Kak Dilovan Xwedê quwetê. Rehmet ley babê te. Eva tu çi dikey nava vî gundî de, eva çi kare tu dikey? A tu bînem jê keza xê dikey. Mewsimê keza xwe ye û em ê şûlê xwe dikin. Belê. Niha bijîn mewsimê ke kezaxê xirab nîne di vî demê de ku kezax bête kirin ya darobarê? Hindek darobarê hey zî tête kezaxtin. Hindek payîza dikezexin, hindek serê bihara, hindek darê hey jî hema çi wextê salê hey tu paqijiyekê bide çi tesîr nîne. Niha bijîn ev e çi dareke bijîn ku tu dikezexî? Ev e dara tiyê ye. Belê ya tiyê ye. Tiyê ye belê. Ev e du new ev tî ye. Me ya çêkirî bi şêwê keprê ye. Belê. Bêjnê tîhîr ku rexê dijî me her nav ra me ya petirme kirî ya bûye tîşe. Yanî nûke bêjin ev e du tî ye. Belê. Yanî te petirme kiriye. Belê petirme kiriye du tane. Belê hin kengî petirme dikin dar û barî? Petirma heyva Sê da bû heyva du bûya sê ya xîra heyva du ve. Wî wextî têne petirme kirin. Li wî wextî da têne çi kirin vi caş newa têne petirme kirin dar. Mêwa hey, sêvêt heyn. Her çi newê darê hey vêtin şit bi xwe wî wextî petirme kirin. Bara pitir kak Dilovan çi dar û barek xwe digirîtin dema ku mirov petirme diketin? Bara pitir çi darek xwe digirîtin? Ya ji xwe ra pitir xwe digirît mêw gelek nacihe. Mêw û hijîr. Ev dar û bare gelek nacihim bo xwe girtinê. Belê. Belê. Û rimîk jî gelek a baş e bo xwe girtinê zî xwe digirî. Belê. Wekî dîtir bêjin di ça bêjin evê darê şîna bêjin e hind kezê xin. Belê. Evan çaqa bêjin hin şêm kene şitil jî ku bidene hindekê dîtir. Belê hindek new'ê darî yê hey. Bo nimûne tîrkêt mêwa gelekê teştî miş telê dê çêken de bi xwe kene şitil. Tîrkêt mêwa dirist e bes evan ha bêjin tî dê çêbîtin mirov çêke dî wextî de. Belê tî jî vica mewsimê wê xas ew ê çêkirina tîrkê û ew diyê û ew jî her axleb şûle dikevte destpêka biharê deşta bihareka zî ev şûle têne kirin. Gundê hewe bêjin gundekê beroj e zîka bêjin berhemê wê jî dê çêbîtin. Û zîka hetav jî lê didetin. Darubar jî heş hetavê diketin. Belê. Belê. Ew bijin derametê di nava vî gundî de, gundê Kevlesinê bara pitir çi derametek e? Çi darubarek tête çandin û kîj darubar jî bêjin gelek muqawemê diketin yanî bimînîtin. Belê. Nisbet ku gundî de tiştê tête çandin mêw e. Axla vê gavê reîsî felahet ya bûye mêw. Yanî nav vî gundî de bara pitir bêjin mêw tête çandin. Bara pitir mêw û hijîr in. Ev her du tişte gelek nacihin xwe digirin. Şîn dibin, zî bi zî sir nabin û pîç nabin. Berhemê wan jî yê baş e. Belê. Çi cûre tiriyek di nava vî gundî de tête çandin nav van bijîn rezan de? Bara minewe'e tête çandin. Bes bara pitiriyê zerke û reşmêw tête çandin. Ev new'ê di jî yê di vê gavê yê tatîn gelek new'ê tiriyê wê gavê derketîn. Ew jî têne çandin hêdî hêdî belê. Ya ji min ve bêjin ev sala bijîn rêjeya kabaş ya tirê li deverên doskiya bi tate berhemênan. Belê. Ev tiriye hin çi lê diken hin xirê dikene mizeyt yan jî hin firûşin yan jî hin karekî pê diken. Belê. Nisbet ku li vê deverê devera doskiya me teniya berniyasa ku bi tirî û ya pêşketiye jî her çend e ku dibêjin tirî bi xwe eve çend e hin çendîn sal e qîmetê hind nake. Gele xwe ji bazara dana çît yan çi kargeh nînim çi tewa kargeha bêne berhemînan û yan bête rewanekirin bo ji derveyê welatî. Bes her çend e xelk bi xwe çê diken, dikene mîwî ji hişî diken, dû şav bî cê çê diken. Her şûlekî bî îşdara xwe pê diken bes wek pêtivî. Nahête kirin ku cotyar pê bijîtin. Me behsî kezaxê kir, me behsî darobarê jî kir. Em behsî bijîn zebarê bikin di nava vî gundî de dema ku hin cihêl pêk ve radibin bijîn van zeviya dikêlin û herîsan bijîn van ber darobara bijîn careka tê xemlayê diyar dikene ve. Kengî hin destê kolana vedikin an jî bijîn kengî hing van reza dirust bikin. Belê. Dest bi hindik Dirustkirina zeviya an bijîn rez bitin. Cotyarî hindî cotyarî ye. Yê kesê cotyar bît Hemî wexta wextê şûl ye. Zivistan bît, havîn bît. Ema heyet nav rezê xwe de, heyet nav rezê xwe de dê şûlê xwe ket. Mewsim dizanît. Mewsim heye kezaxê ye, mewsim heye avdanê ye, mewsimê heye paqijkirina berî ye. Her new'ek wextekî de şûlek tête kirin. Yanî em neşîn mihedet bikin ku bijîn hema bes filan wext bo şûlê rezî ye. Kak Dilovan bijîn rezê tewe, bîstanê tewe, aqarê tewe li kî ve dest pê dikin? Heta kî verin ku dewrûberê te bijîn xir gund in? Dewrûberê me eku dibêjin gund in. Sewdiyê ye, Sarkê ye dibêjin gundê me Sarkê ye, cîranê me ne ew jî pêk ve ew jî her. Bistanê te wet nav pêk Belê pêk nêzîk in hidûd in, Gundka ye, Bagêra ye. Ev gundê dewrûberê me ne Lûmana ne. Ev gunde hidûdê me de ne belê. Dilovan bijin darobarê vî gundî yê dê me yan jêkê avî ye? Her du cor e. Yê hey hindek kanî yê li serî hey. Li serî hindek bîstanê yê teyn belê kanî ne. Bîstanê li ber hey ne ew avî ne. Yê di rexê dî li ber beroj û ew dî ne ew rezê dê min û tirî lê diçînin. Belê ava vî ji kî ve têtin kak Dilovan? Ew kanî ka te behs lê dikirî navê kaniyê çi ye? Belê li serî du kaniyê teyn. Yê serekî dibêjinê birka balava, kaniya balava û dibêjinê birka beroyê. Ev her du birke masdarê serekî yê di wextî de dikevin de yê di gundî bûn. Belê. Yanî ava vî gundî yê şwêrê titin bo bîstana bêjin dema ku bêjin tamatek bitin keskatiyek bitin hem bo reza jî tê tevkarînan. Belê bo bîstana diya tê tevkarînan bes wek keve xwarin bîr tewazî hey gundî bo têtin. Belê. Heger kesek bijin dewrûberê tewe yan cotiyarek hevalên hewe bijite te bo min hinde şitla berhev bike. Hin kengî tu dê kengî şêwa şitla û berhev key ku tu teslîmî bikey. Û dê kengî ew şitil hête çandin. Belê eger vi gavê ewî şitil ji min vên daxwaz biketin ku şitil hebin. Bo nimûne min sala çûyî min ê çêkirîn. Tîrik min ê çêkirîn. Ewî divên şitil dê demê. Bes hekerek şinî daxwaz ket û min li ber dest nebin, dê bo miştelê amade kem ku bo sala dahatî berhev bin. Belê. Di li van hemî kes çên kezaxê bikin yan jî ewê jî şarazayî pê divêtin? Şarazayî ye ku min Eger nika ez kezaxê bikim ez dê xwe di binê re werim. Ez nizanim kezaxê bikim. Xwe kulîlkekê jî nade, tiştekî jî nade. Em destxweşiyê te dikin û berdewamî bi karê xwe bide kak Dilovan spasiya te jî dikin. Gela bi xêr hatin, serçavê min hatin. Gela bi xêr hatin. Zenon, eger em sekêne gundê hewe bijin gundê hewe yê gelekê biçîk e. Belê. Boçî gundê hewe gelekê biçîk e yanî mirovê dan emir kêmê di vî gundî de sebeb çi ye? Destpêkê bi xêr hatine bo gundê me gundê Kevlesinê bernameyê gund û jiyan ser çav hatin. Kak mêvan ku dibêjin me kesên dan emir ji dest dan. Yanî me hebûn belê lêborîn ve giyanê xwe ji dest dayne. Weke hema ku dibêjin tabaqa genca may û piçekê mezintir. Ama gundê me kes ser vî dest û dorê pir veçit. Hin ku ku encûmenê muxtarê em bêjin gundê hewe navê vî gundî ji kî ve hatiye? Wek me gulê bû ji bo bû pîrê xwe û dan emrê gundî ku kesek hebû bi navê Hesin kevil çêdikirin. Li serê gundî wî cihek hebû kevil çêdikirin. Wî navî hate navkirin ku Kevlesin. Mele. Yani navê wê şindê hat. Navê Kevlesin şindê hat. Mele. Gundê hewe kak zano bijin ji çend bina mala pêk têtin? Kak mêvan ya dirust ku dibêjin em teqrîben bîne pênc şeş bina mal hemî pisman min têkin. Kesê biyanî tê de nîne. Xir xînekin. Hema hemiyê ku dibêjin bapîrê sêyê wî yê çarê û hemî digehine yekê tê te mesela binê. Zenon bara bitir bijin gunda hindek gundê tem bijin yê li xarê yê çûne serê an seriyê çûne xarê. Gundê hewa gundê Kevlesinê berî niha li kî ve bû? Kak mêvan em gundê me li serî bû babo bapîrê me û mamê me li serî bûn. Herêkî jûrek hebû. Piştî hingê xirab bû berê xwe dana ne binî. Te hatîne binî yanî em xaniyê xwe ciwan çêkirin û berra çûn belê gund û came û mal ya kevn li serî bû belê hatiye xirabkirin nû ket hatîne xwarê. Belê. Bora bitir bijîn jîn û jiyana vî xelkî li ser çi ye? Exlebiya fermanber in. Belê. Yanî gund ku dibêjin zîraet û bo firotinê gelekî kêm e. Exlebiya fermanber in û exlebiya ku dibêjin karên wekî dî dikeniyet adî û. Boçî gundê hewayê berz e? Yanî kêm îcaxa hewa ya kêm e yan jî Hink we nevêtin bihêne pêş. Nexêr nexêr em gele hez kên ku hemî TV bên seredana gundê me bikin pê zanîna em bideynê wekî xelkek bizanit gundê Kevlesinî jî enî ser Dûskiya ve ye û ser nahiya Gundeke ji gundekê Dûskiya. Gundekê Dûskiya ye ser nahiya Zawîtey ve ye em teqrîben dikevîne ma cîranên me komalgeha Bagêra ye û gundka Prexme ve Lomana ye û Sarkê ye û ev e gundê der û cîran der û cîranê me ne. Belê. Wekî tir bijin qutabxane, mizgeft, muxber di nava gundê hewa de hene? Belê belê elhamdulillah qutabxane bi şêweyekî gelek ciwanî hatiye çêkirin û mizgeft jî ya cidîde ve du sê salek hatiye çêkirin. Ew qutabxane hatiye çêkirin tenê bijin ew xwendkarê seretayî ne yan jî Hemî qonaxê dixwendin di nava vî gundî de hene? Nexêr, bes seretayî ye. Bes seretayî ye. Zarokên me yên gundî heke gihişte merhela navincî, seredana bagêra dikin û îdadî ye jî, amade jî. Bele, hink weko bêjin encûmen weko gencê di vî gundî, hink êvarê di xwe çat borînin, şevê di xwe çat barîn ku niha bêjin wercê zivistanê ye, hink kom bine serêk, hin nakom bine serêk. Kak mêvan şevê zivistanê Taybet jiyana gund a. Xweşiyeka cêwaza hey. Li gel sopa dara. Enî sopê dara yê teyn. Şeveke em diçîne filan mala mamî. Şeveke em diçîne filan mala mamî. Em wisa rojê di xwe diborînîn. Ser ku dibêjin enternetî jî belê sehbetê di keltorî û keleporî jî. Sehbetê te wara pitir ser çi ne? Hink wek xelkê gundî. Xwedê kak mêvan ser jiyara ya gundî bi xwe ye yanî. Dibêjin ê ku tu tevrikê çi kiriye li gundî tu ça nafrazî an evrike Te heywan biriye çerê ku dibêjin. Ser jiyana wekî dî eniyê ku dibêjin em piyasa bi xwe li gundî dikin êvariya û. Hinda cara jî bijin dema ku kesekê dan emir tê te digel hewa da hin guhdariya wî dikin yanî sehbetê wî xweşiyekê jê dibînin. Sebra me zêde zêde mirovê dan emir tê. Dê behsê kevn ke dê behsê dewrûbera ke ka çend zehmet dîtiye. Zanin ez gele cara dibêjim mirovê dan emir bereket û nîmeta Xwedayê ne eger niha bijin gele mirovê dan emir vêre dabane da bi hewe jî xweştir bitin. Pitir hind bijin da rêk û pêk bin bara pitir. Kak mêvan mesela dan emra bo gunda yanî vêt mirov şanaziyê bi kesekî bibit ku yê dan emir bit di nava gundekî de bit. Demê giyanê xwe ji dest de dişînî qedrê wî zanin. Yanî bo gelek gelek kara vêt tu pisyara wî bike ew ji te şarazatir e. Yanî bo mişkîleyek Xwedê neke di gundekî de çêbit du rîspî bi hev re kom bibin endîşên wê kêşê bi çareser kin. Gelek gelek ser. Wekî tir bêjin piriyê geşt û guzarî çi cihên guzarî di nava gundê hewa de hene ji ber ku bara pitir gundên Kurdistanê xir cihên guzarî ne ku xelkek seredanê diketin xelk seredana hewa diketin cihên guzarî di nava gundê hewa de hene. Kak mêvan wek ku bêjin em cihên geşt û guzariyê taybet me nînin belê xelk tên Newroza tên rojêt eyniya tên ew me ku dibêjin erdekê mezin me yê hey Ê meşhûr e bi navê Konîtîka. Xelk têne li wêrê adî êvariya çayê bi xwe li wêrê çêdikin û xelkê ji biyanî ye ji derve ye. Belê. Kak Zana em gelek spasiya hewa dikin ku hûn wek xelkê gundî we pêşwaziya me kirî ku em wek stafê bijîn kanalê Badînan bernameyê gund û jiyan me seredana hewa kirî û bizanîn jîn û jiyana hewa di nava vî gundî de hink wek genc hink wek xelkê gundî Spasiya hewa dikim. Gelek gelek bi xêr hatin ser çavê me hatin ser serê me hatin kak mêvan ser çava hatin. Aman leyli, aman leyli, aman leyli, aman leyli. Belê bîneran Û tevrika xwe da jî bijin em li devera Doskiya bo li gundê Kevlesine. Bi vêya çendê tevrike da em şiyawîn me xizmeta bîneriya hawe kirî-bîtin. Di nava vî gundî da evan karkên wiha yên ciwan ku bijin xemlekayî tir dete gundê. Ji van bimînin li gundekî tir û aqarekî tir tayî demî şad û bextewer bimînin.